Silav zarokên xweşik, hûn bi xêr hatin bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Gelo hûn zanin hûn îro bi ku derî ne? Em îro li Şilêr Kafê ne, navenda pirtûkxaneya Şilêr dikarin bêjin. Cihekî tijî pirtûk in û em dizanin ku di hundirê pirtûka de jî hemû zanîn û zanist e. Weke ku zarok ji zanîn û zanistê hez dikin û em jî hemû jê hez dikin, îro jî li vê derê çarkulîlkên xweşikmer hene, em ê derbarê pirtûka de mijara xwe jî were par vekin. Kan hakim her wan nas bikin, piştre em dest mijara xwe bikin. Em ê cem te ve dest pê kin. Ji te re jî navê xwe ji min re bêje. Egîd. Egîd, Egîd çend salî? 12. 12 salî. Çavê Egîd pir xweş kin. Çavê te li kê kê hatine Egîd zane? Ê bavê. Ê bavê te, tamam. Tu çê dibistan? A. Çi hatî? Çi qasî jê hatî? Gelek. Gelek. Ji pirtûka hez dike? A. Çi qasî ji we hez dike? Weke ji dibistanê hez kir, ji pirtûka jî hez dike yan na? Gelek. Gelekî ji we hez dike. Her bijî ji te re. Herin cem vê keçika delal. Navê te? Dîlan. Dîlan çend salî? Heşt salî. Heşt salî. Tu ji çi dibistanî? E. Tu jê hatî yan na? E. Çi qasî jê hatî? Gelekî. Çi qasî gelekî? Gelekî. Çi qasî gelekî? Gelekî. Gelekî gelekî yan hinek gelekî. Gelekî. Her bijî ji te re tu weke Egîd jê hatî yan na? Tu weke wî wele cê jê hatî tirî? Cê jê hatî tirî. Tamam her bijî. Em werin cem te. Navê te? Engîn. Engîn, Engîn çend salî? Heft salî. Heft salî çima tu li acizî? Ê, heft salî tu jî çê dibistanê? A. Refa çend dayî? Yekê. Yekê xweş e refa yekê. A. Sala destpêkê çê dibistanê ne? Jê hez dikê? A. Hevalê te çê bû? A. Ma her tişt a? Çi jî? Her tişt a tu nabêjî mesela hevalêm ev qas in ev qas in. Heval te gelek in. A. Çi qasî gelek in? Gelek. Gelek in gelek in. Tamam her bijî ji te re. Werin cem te. Ji li bergê çi xweş dikin kî ji te re çêkir? Dayika min. Dayika te ka navê xwe ji me re bêje nexwe. Navê min Arîn. Arîn, Arîn çend salî? Deh salî. Deh salî tu çi dibistanê? E. Jêhatî wek hevalê xwe yan na? Jêhatî. Çi qasî jêhatî? Gelekî. Gelekî gelekî. He. Her bijî ji te re. Arîn tu ji pirtûka hez dikî? He. Tu ji çi pirtûka gelekî hez dikî? Ez ji çîroka hez dikim. Çîrokê zaroka ne? He. Çîrokê zaroka, pirtûka gişa hez dikim. Pirtûka gişa. Ez dixwînim jî. Çîrokên zaroka tu zanî navê hineka ji min re bêjî? Na. Te ê te xwendî çi nav hene? Min nexwendiye. Te nexwendiye bes tu ji we hez dikî. E. E tamam her bijî. Arîn me got çi em vê derê me got di hundirê pirtûka te çi heye? Zanîn û zanist ne heye. Yek ino ji xwe re pirtûka dixwîne ji bo yek şîr bibe. Dikare ji me re behsê bike meselen çima divê zarok pirtûka bixwînin? E zarok gelekî ji pirtûka hez dikin. Çîrokên wan dixwînin jî û ji wan jî hez dikin. Ji wan jî hez dikin ne? Her bijî ji te re. Dîlan tê jî ji me re bêje. Kara jî de. Dê me got çima zarok vê pirtûka bixwînin û ji we hez bikin zanî? Çi? Ka ji min bêje. Pirtûk mejiyê mirov vedike û pir baş in. Pir baş in ne? Gerek wextayek bixwînê mejiyê mirov vedike û çi jî? Zanî? Bes tamam. Gerek zarok pirtûka bixwînin ne? Zarokên pirtûka nexwînin wê çi bawerê? Na erê. Erê ka ji min bêje. Te got çi? Yanî nexwînin jî naelibin. Fêr Lazim nabin. bixwînin. A, dibistanê de jî jêhatî nabin ew qasî. Gerek ê go pirtûka çîroka bixwînin, dibistana xwe dê gelekî Lazim jêhatî ne. pirtûka bixwînin û fêr bibin jî xweşik bixwînin. Her bijî. Egî te çi dibêjî? Tu jî wek wan? Yan tiştekî dî? Gava kitêba bixwînê bê tiştekî mezin weke dektor. Erê. Weke An tiştekî mezin. A tiştekî mezin e û ê pirtûka nexwîne. Wê keslan. Naxwîne ne wê ne jê hatî bê tiştekî nake ne. Nizanî navê xwe jî têne ne. Ê pirtûka bixwîne wê zanî bê her tiştî. Tamam. Engî may ê dawî. Ka tu ji min bêje. Çima mirov vê pirtûka bixwîne zanî ku wexta zarok? Çima? Ji bo bielimin. Ji bo fêr bibê ne çi jî? Ji bo fêr bibe, ji bo fêrî nivîsandinê jî bê û xwendinê ne. Ê mamoste we li dibistanê nabêjin we bixwîn? Belê. Erê dibêjine wan ne, hey bijî temam. Niha kê me got çi gerek yek pirtûka bixwînê, meselen ji bo yek fêr bibe, fêrî nivîsandinê bê, meselen yek berî herê çi jî berî herê dibistanê. Ji xwe re wexta çîroka dixwînî wilo fikirekekî çê dibîne. Wexta çê dibistanê mesela mamoste pirsekê dikê tu zanî. Ji ber çê mesela hin çîrok kina de ji me derbas bûye. Tamam. Niha jî ez ê ji xwe re pirsekê ji we bikim tamam. Pirsa me çi ye? Ka Dîlan rajî. Em ê cem te ve dest pê. Niha kê wexta mesela zarok ne biçûçik hebin û tiştine mesela xirab bikin yan mesela tişta bidin erdê nerûnin em dikarin çawa dikarin vê zarokê bên ser ya rast zanê? Çi? Divê merov pirtûkan têxin destê we di. Erê tiştekî dî jî heye zarok jê hez dike bêjê meselen û wê jî Merov ji ware çîrokan bêje. Merov ji ware çîroka bêjê her bijî ji te re. Egît tê. Ta ev zarok me çîrok jê re got. Ê piştî wê nakê biraya te wê jê hatî bê ama. Belê. Ê mesela çi çîrokê karê jê re bêjê çawa? Ma ho wî bielmêne tiştê baş. Çîrokê de wî bielmêne tiştê baş na tamam her bijî. Engîn ji me helbestekê bêje. Ka bêje. Dengê xwe biçikî bilind ke helbest. Te çi hazir kiriye ji me re? Te çi dixwazê bêje helbest wele stran? Ka bêje. Yek û du ez û tu rojek hat rojek çû ala rengîn bilind bû zêrî ça bûbû wan hemî dever bûne de hemî jê re evîndar. Her bijî ka çima te şevalê me re pir xweş e. Te ev ku fêr bûyî? Li ekser kitêbê. A te di pirtûkê de xwend. Kî te fêr kir? Ansama. Mamosta te ya dibistanê? Xweş bû fêrbûna yan te hinek zehmetî birin? Xweş bû. Xweş bû tamam. Arîn te ka ji me re pirsa me ewel çî bêje tu jî weke engîn ji me re helbestekê bêje dûr. Tamam. Ka niha kê pirsa me Ez ê got çi? stran bêjim. Tê stran tê jî bêjî tamam. Me got niha pirsa me li vir çi bû? Me got wexta zarok şaş dibin em çawa dikarin wî bên ser ya rast na? Hevalê me got biriya çîroka. Ê de tu jî wek wa dibêjî yan na? Tu çi dibêjî? Ez wek wan dibêjim. Tu wek wa dibêjî. Tu wek wa çi dibêjî? Yani mesela wê zarokî şaşitî kir em nikarin lêxin ne? Em nikarin dengê xwe bilind bikin ji ber zaroka. Em dikarin çawa wî bên ser ya rast? Zanî? Ser ya rast? Ez nizanim. Biriya çîroka ne? Dikarin çîrokekê jê re bêjin. Ji bo meselen ew tiştê kirî nema bike. Tamam. Ka te ji me re helbestê bêje tu jî? Yan stranê bêje. Tamam. Ka ji me re bêje. Dehnûk li bo li bo li bo li qam ya te ez xweştir bûm li qamiş ya te ez xweştir bûm ya dê were bi kevçîne kevçî danûke hev xîne Zat zarok bera girin tê dibê eyda şekirin Req reqa laligê wan guhê xal û qul kirin. Her bijî katê. Tu ji danokê hez dikî? E. Min jî ji danokê hez dikim. Ê wexta danokê çi dikim hûn çi dikin? Zanî? Ê çê dikê em di piştî çê dibe em agirê xwe tefînin û em didin zaroka û em ji xwe re hinekî dihêlin em dixwin. A xweş e na? E. Tamam. Hûn jî jê hez dikin? Engîn jê hez dike? Win hûn danokê çê dikin carê di kolanê xwe de. Wexta hûn çê dikin hûn û kî çê dikin? Em û Hûn û cîranan e. Wexta vilo cîran hemû kom dibin, zarok jî li yekî kom dibin, tamam her bî jî werin. Arîn jî strana xwe got. Li vê derê do hevalê me man tiştek ji me re negot. Hûn ê çi ji me re bêjin? Ne her kê helbestekê bêjin. Em cem kî ve dest pê kin? Zanin. Em cem te ve dest pê kin. Ka Raşîd. Dê bêje helbesta xwe. Dayê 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 lê dayê dilovanê hêjayê lûrandina te saz e dengê te xweş awaz e min fêr dike jiyanê mamosteyê rêzanê. Mamosteyê rêzanê her bijî çavxakê şevalê me re zê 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 zê. Tamam. Egî tu li ku fêr bû vê helbestê? Cim el kitêba de. Di pirtûkê de tu fêr bûyî tamam. Kîjan pirtûk e? Tu navê ji Ya me re? zimanê kurdî. Zimanê kurdî tamam. Kî te fêr kir? Bavê min û dayika min. Bavê te û dayika te na hûn jê hez dikin ew jî ji helbesta hez dikin ji bo wê te fêr kirin. Tamam. Dîlan matê. Keçika xweşik Dîlan îro xwe xweşik kiriya, xweşîn kiriya. Ka ji me re bêje tê. Xwendevan im xwendevan, jêhatî me bêgoman, pir pirtûkan dixwînim, roniyê têr dibînim, çand û dîrok û ziman hemû zaravên kurdan. Her bijî ka tiştî xwe Ev jî pir xweş bû. Hûn van helbestê xweş ku derê tên wilo. Baş me re strand hevalê me û dua jî ji me re helbest got. Ka Dîlan tişt ku fêr bû. Ji pirtûka. Mizgîn. Ji pirtûka Mizgîn tu dixwînê pirtûkê wan nake. Xweş in na? Tiştê zaroka jî pir tê de hene. Tu bi xwe fêr bû yan hineka te fêr kir? Bi xwe fêr bû. Xwe fêr bû tamam hêr bijî ji we re. Karê dên. Niha kê hevalê me hemûka ji me re yekî stran got, hem dua stran got na, dua helbest got. Ê kesî ji me çîrok negot. Ez ji wer bêjim yan hûn ê ji min re bêjin. Em hatine cihê pirtûka em ji xwe re helbest, çîrok, vana kê bêjin na? Ê ka kî bêje ez wele hûn? Ez bêjim. Û çîrok hafiz nekirine. Ezber nekirine. Gerek hûn ezber kirine cara werî. Tamam. Ka ez ê niha ji we çîrokekê bêjim. Go Tamam. Çîroka min giha dawî. Kaçı xwe kem bide Tamam, hêr bijî. Kan hakim nejmej bêjim we ji vê çîrokê çi fêm kir? Hûn dikarin? Hin ham çîrok got ji we re we çi fêm kir ji we çi jê girt? Tê bêjî Agît kara jî. Meha zilmetiyê neke û misaedê bike. Alîkariyê bike ne û zilmê zordariyê neke tamam. Dîlan tê ka bêje. Êm ji te fêm kir mero xuya bira neke û mero alîkariyê bike. Mero alîkariyê bike ne tiştê baş derdora xwe belakê. Arîn tê. Ka. Ka ji min re bêje. Mero alîkariyê bike. Bes. Çi jî? Vî kurkî çi dikir? Alîkariya kurik bike. Kurik bike ma ne kurik xirabtî dikir. Dayikayî jê re digot wilo neke çi wilo kir dawiyê de çi jê hat? Pisîkê çi jê kir? Ser çavî nake çi kirine erê. Bi cewlê derê gerek yek alîkariyê bike, yek tiştê baş dora xwe bela bike, yek timî zilme û zordariyê neke. Xasan şîrek li lawira nexê ji ber gunehan e ne? Tamam. Engîn. Te çi fêm kir? Hê? Erê te çi fêm kir? Te gerek yek çawa bê? Vî kurkî çi dikir heta wilo lê hat? Payê pisîkê diket û kever tavênên reşê xwîn bû. Îde pisîka reş dît hat ser û çî hemû şax xibitan çû malê cayê gotiye tu çima wilo li te hatiya? Got herim serê pisîka wilo lê kiriye. Wilo lê kiriye ne çima wilo lê kir ji ber însanekî xirab bû ne gerekê xirabiyê neke. Engîn madem me got pisîkê xist niha ke wexta dikevokekê bibînê tê lê bixe yan na? Wa tu lê naxê tê çi jê bikî? Ew kevok te'ban bê meselen. Tiştekê jê nake. Temam. Niha ke li vê derê em gihane çi li vê derê? Wexta niha ke me behsa çi kir me got zarok û çîroka ne. Mesela em kurkekî xirab bîn, em dikarin çîrokeke vê çîrokê em jêr bêjin. Ji bo bitirsê jî hem û hem jî nema xirabiya bikin. Temam her bijî ji we re. Arîn gelekî zanê helbesta hûn zanin hakî me hemû helbest. Arîn jî pir zanê. Hinek vîdyoyê ji me re hat û li helbest ji me re digotin helbestê jî xweş bûn. Arîn tê ji me re bêjî? Deka. Lêxin bazê azadiyê, fedayê serê kaniyê, dijmin û neyar bid ber xwe, wekî birûsk û lêhiyê, girê sipî û Efrînê, dinali ji êş û birînê, her bijî bûka Rojava, warê Evista û Arînê, Tirkotê me nikare. Em doza heqê qerar e. Warê zindanê bi heybet e. Bû Kurdistanê mîmar e. Bû Kurdistanê mîmar e. Her bijî jê re ka çima kevtin tê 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 dê dê xurt. Tamam. Helbesta te pir xweş bû. Tu temenekî biçûçik de jî te ev helbesta wilo hafiz kiriye. Te çawa hafiz kir ezber kir? Ser pirtûka. Ser pirtûka te pirtûk xwendin te ezber kirin ne? Tamam her bijî ji te re. Kî alîkariya te kir? Te tenê wele hineka alîkariya te kir? Dayika min alîkariya min dikir. Dayika te alîkariya te dikir. Tamam her bijî ji te re. Niha kê li vê derê jî em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin ema berî wê nakê meselen em dixwazin çina bigihên zaroka çima pirtûka bixwînine gerek her kes pirtûka bixwînine. Ji bo çi her kes pirtûka bixwîne hûn zanin? Ka ha bixwe bêje bêje. Ka ji min bêje. Ji bo şatir bin. Min ji bo jêhatî bin ê. Û ji bo mamosta we pir hez ji wa bike. Ji bo mamoste jî pir ji wa hez bike ê çi jî. Bes. Tamam. Arîn tê bêje çima? Gerek mirov pirtûka bixwînin ji bo çi? Gerek bixwînin xweşikatî ji bo mamosta wan ji wan hez bike, ji bo ji wan hez bike gerek bixwînin xweşikatî û bixwînin. Û bixwînin tamam. Te Egît. Ka tu ji min bêje. Ji bo miho bixwîne fêr bibe û mezin bibe bê tiştekî mezin weke meselen dektor. Tamam te destpêkê de jî wilo ji me got her bijî ji te re. Dîlan tê. Ne tenê zarok pirtûka dixwînin, mezin jî dixwînin û hin kal jî dixwînin, ê bi temen mezin e, her kes dixwînê pirtûka. Ê çima pirtûka dixwînin ji bo çi? Pirtûk ji bo fêrî xwendin û nivîsandinê bibin. Ji bo fêrî xwendin û nivîsandinê bibin û hin tişt jî di pirtûka de hene em nizanin ne. Meselen em dixwazin tiştekî fêr bin em diçin pirtûka dixwînin. Her pirtûkekî jî meselen tiştek heye. Yên ku yek fêrî zanistê dibe, hin çîrok hene, gelek hene pirtûk ne, hinek qiset hene, çi jî hene. Gelek gelek tişt hene. Vê yekê xwedayek pirtûka dixwîne yek destê wilo ji xwe re cihekî xweş e. Meselen hinek hene pirtûka dixwînin xeyal dikin ino ji xwe re nav geya de ne, ji xwe re meselen cihekî pir xweş e, gulên, deştin ne. Meselen hinek lê dimêzin dibêjin ma tu çima vê pirtûkê dixwînî? Ema nizanin bê çila dixwînî, nizanin bê ew çawa dixwînî li gor xwe. Kesên pirtûka dixwînin û kesê pirtûka nexwînin jî ne weke hev in. Ew dizanê çi dixwîne, mesela xeyalî nake diçe devereke dûr dema wê pirtûkê dixwîne. Ama hinek herin wê derê lê mezê bê ji xwe qey wilo fêr dibe di elmê ne. Tamam. Niha kê jî li vê derê ez ê pirsa dawî ji we bikim. Hûn zanin? Me behsa çîrokê jî kirine. Dê çîrok kîjan wextî de gelekî malbatê yekî ji me re dibêjin. Hûn zanin? Kî zane? Wextek heye ji çîroka re malbat ji me re dibêje. Tu dizanî ka bêje Dîlan? Rojê ku wêneyê me tune bin, dayik ji me re pirtûkan dixwîne. Rojê ku wêneyê me tune bin, tamam. Egî tiştekî dî jî heye tu nizanî? Belê. Kîjan? Xwe mirteh dike. Wexta tu çîroka dixwînî tamam. Ema wextekî çîroka heye. Li wextek em gelekî dixwînin tê de. Mesela malbat zarokê xwe re dibêje. Ew wext kîjan e? Sibê, esrê, êvarî ye, nîro ye? Êvar. Êvara berî em razin ne? Temam. Niha ki li vê derê me got vê derê. Û demek wexta em cem dapîrê xwe jî dironin ji me re çîrokên berê dibêjin. Wexta wiha çîroka ji we re dibêjin hûn kêfxweş dibin? Erê. Tiştekî pir xweş e ne? Yek fêrî tişta dibin mesela dibêje me wilo dikir berê me wilo dikir weke çîrokê tê gotin ne? Temam her bijî ji we re. Niha ke jî me bernameya xwe bi dawî kir. Em pir kêfa min ji we re hat. Û min kêfa min hat em hatin vîdyoyê xwe jî me ji xwe re behsa pirtûka û zanînê kirine. Kêfa we jî hat? Tamam her bijî ji we re. Niha me çi bikin? Me xatirê xwe zaroka bixwazin. Tamam. Belê zarokên xweşik û delal îro jî di nava van pirtûkan de û hemû ku zanîn û zanist de jî em bernameya xwe bi dawî dikin. Heyanî xelekeke nû mênd xêr û xweşî de. Ka zaroka re bêjin bay li wê derê.